Her dem û her çaxên we bi kêf û xweşî be dayikên hêja û delal. Dubare em borene bi xelekekî nû ji bernama Jiyana Dayikê. Em vê carê bûne mêvanê gundê Gaguriyê. Niha jî em li gel dayika xwe ne ka em jê nas bikin jiyana dayikên me bi giştî çawa derbas dibe. Dayika min bi xwe jî di nava jiyanekî çawa de kêliyên xwe qedand. Çawa ye rewşa te çi ye? Baş e? Baş e. Xwedê bike. Ya dî niha ka em te nas bikin navê te? Navê min Hela ye. Hela. Serçava. Belê tu ji vir bi xwe ye? Na ez Tilbên derim. Serçava ya. Îcar li vê der ez im ye. Belê. Mervê min jî Tilbê der hene ha? Em derketin mervê hev. Erê erê mervê mala bavên Tilbên derin. Belê serçava. Ya dî niha ji min behsa jiyana xwe bik. Jiyana te çawa bû? Heyata te çawa derbas dibû? Wela heyata me berê xweş bû. Belê. Bes Xwedê ana heyat tune yî. Çima ya dê? Ê tune yî hema wa însan difikirê, bi dinya xwe difikirê, cew nexweş ê, zarokê me giş li çolan ê. Em nema em nema zarokê me nema em ji wan têr bibûn cem me rûnê û em ê bi hev rûnê. Ya dê niha te got ji heyata berê çiqas xweş bû. Ji min qala wê heyatê bik. Hela ez xweş Wela heyata berê bi Xwedê pez hebû, kêlek hebû, me didot, me dew dikiland, me nan lê dixist, nanê tenûrî, nanê sêrê. Em diçûn bi riyê li qefê. Me bero sê sîr ahwa me bi serê xwe datanî û em dihatin. Bi Xwedê. Yanî çiqas em teebîn jî em em bi xwe dernedixist. Me bi xwe dernedixist. Û em dihatin karê mal û hevîr û nan û firax û xwarin û tîk û giş me dikir. Xwedê. Ya niha heywanê we hebû. We demê xwe çawa bi wan re derbas dikir? Wextê xwe we çawa bi wan re derbas dikir? Derbas kir adî me derbas kir. Sibeha zû hûn zû diradibûn ne? A şebeqê em radibûn me ne ezan did şebeqê em radibûn ez û bayê xwe û xwa xwe em diçûn me kulek êm dikir. Belê. Îca ro derdikevê îca bin wan paqiz dike. Em dirin îca em ê kuleka bidoşin. Em ê îca bi dewlika em bi satira em avê dikişînin em ê birre ber wan jî. Karê me ahwa bû. Belê. Belê niha îca piştî wê we çi dikir? Ê piştî wê em îca karê malê firax û hundir û paqij bû xwarin û kebanî û hevîr û nan bû ev bû. Yanî. Tu ne diçû bêriyê? Em diçûn çawa ser wê diçûn qefê li ev cem sewam li wê derê a qefa Kê hûn diçûn wê demê? Xwedê ez û diya xwe bû jinbira bû bû kirîvanê me bû yanî neh deh heb em diçûn bêriyê. Niha hûn diçûn jî Çiyayê Ebdilezîz? Em çûn du sala çûn Çiyayê Ebdilezîz. Belê. Hûn çi qasî li wir diman ya dê? Xwedê em diman du meh, sê meh, mehek îca em dihatin li dora Hesekê buhar hebû me ceh dikirî îca me pezê xwe tanî li Hesekê. A me diman dikir îca me li wê derê me. Belê. Ya dê niha li wê dere hanê dema hûn diçûn Çiyayê Ebdilezîz tu malbata xwe wan tu ehlê xwe şîrê we meselen mastê we giş dihat difirotin. Me şîr me mekînê dixist û me toraq difirot. Dihat ber devê deriyê her çar pênc roj dihat difirot. Û me rûn jî dew dikirandin dihatin malê me dibir Hesekê me rûnê xwe difirot. Aha wisa penêr hevînî ze me penêr çê dikir. Her tiştek û di wextê wê de we çê dikir Her tiştek buhar we dew bû û havîn bû jî penêr bû. Ah wer bû yanî tu her yek di wexta xwe de yî. Ha me werê çê dikir. Wî zekan xêr nemayî, bi Xwedê xêr nemayî. Erê wele. Yadê niha demên berê kehrebe tune bû. Ê. We çawa çek dişiştin, we çawa wextê xwe diqedand. Me çek bi desta. Erê. Bi desta û sertîfîkê me av germ dikir û desta me dişişt. Û kehrebe jî bi tor, bavê min bi tor kirî û ser bi tor û bi rezê wan wek vê Û vê malê û camiyê û ehma belkî sê dolim çar dolim hebû. Giştirî bû, hinar bû, zeytûn bû, be'can, xiyar me giş lê datanî. Îca min tor şebeqê vê dixist û me av dida. A. Te bi xwe jî tu diket nav zadina wilo ya dê? Ew bexçeyê we çê dikir tu bi xwe? Na bavê min û cam diçûnê. Belêtirî jî kesek jê nedikir ila cam û bavê min destê xwe jê dikirin nedihistin dibê hûn nizanin nedihistin dibê hûn nizanin erê welleh giş wan we rê dikirin. Ya dê niha we fêdeya xwe jê didît ne wilo wê demê yanî ji tirî bi ji hinar Welleh me nedifirot me dida dor morê xwe cîranê xwe feqîr meqîr hebû me dida wan yanî tirî bifiroşin me nedifirot û ne Niha we nedikir mirebba. Me kir mirebba dims me giş dikir a. Çawa çê dikir yadê? Me girse li xizanê dixist ê dew. Û me dibir ser paporê me dikeland û me sar dikir hewa tîr dibû me dixist deboke me dixist ber radîce xweş bû welleh. Niha ew dims û mireba we wek hev terîqe çêdikir ya her yek û li halê? Mireba tev tirî têm çêdikir û dims em dixe tîk bû parzûnayî jî em da bi safoka em giş avayê tenê derdixînin û ji em dikelînin. Heya têr dibû û je dikir dim sî cembera de bo kat dê. Ah werê bû ha. Niha we ji bo xwe û ji bo zarokê zarokê xwe jî. Erê wella ji bo zarokê me birayê min tey veqetiya bûn me ji bo wan dida wan xwayê min tey mêr in veqetiya bû me dida wan. Êre zêba wî pir bû. Pir bû a. Belkî belkî sed tirî dar tirî bû hebû. Erê wella. Ya dê niha av jî tune bû wê demê ne wilo? Ava Ava hêlê dikişand. Ha hêlê me dikişand hêlê wela bi Quran giş re hekira dewlika ez ber bîrê bûm min dewlik dikişand zarok bûm min nedihişt îca ez hevkî mezinê wan bûm. Min dewlik digirt û ber re Karî bû bikişandaya dê qeweta te hebû. Wela qeweta me hebû ma wek anha. Wela dewlik çûna sê teneke av bû û min dikişand û ber re hawîz dida. Belê. Erê Ku derê tanî ya dê gundê derdora we ya gundê Na na hewsa me dê hewsa bê. A a. Bîra me hewsê na bexçe bû. Belê. Na bexçe bû. Îca me sibê zû me dikişand heya îca me rezê xwe çika xwe giş îca bavê ber re na bexçe av dida. Belê. Û em jî dewlika ber re hawîz dida. A werê bû. Hûn diçûn pûş wê demê? Erê lam diçûn voka tanî nav. Quran. Niha we ji hev re nedigot hela me bê a kê bêtir kom bike. Ê bêtir kom dikin hoka min ji a gişa mestir bû. Quran. Belê. Wala ez û cimbaba xwe bû. Îca wê dida hev destê sivik bû min jî milê dikir. Belê. Ê pê şeş heba heya me bi ser kerê siyata. Belê. Wallah. Îca ji bo xaniye te diqulipand. Îca bi deh zam nikarîbû hoka me dikişand. Îdî giran bû. Havîn dihat em rûneniştin heya baran diketê hîna hem dihatin hindir. Ha ka bikişînin û ha pûş bikişînin û ha kulek kin û ha pez bû ha çî bû. Yanî rûniştin seba tîtin nebû. Wallah. Ji xwe hûn sibeha zû jî radibûn we karê xwe dest pê dikir Şebeqê şebeqê kî ro derkev em raketîne we mistehîl. Ya di niha hûn kengî radiketin we çawa xwe rehet dikir wê demê? Xwedê radiketin saet çi bû saet neh em radiketin saet deh em steh be. Em radiketin ê şebeqê me ne ezan şebeqê îca em derdiketin. Em radibûn. Îca werê ro derkev em raketîne we ya mistehîl. Geh we nanê xwe lê dikir, çê dikir. Geh we xiradê xwe hazir dikir. Sibê zû ba îbarê hevîr dikir, sibê zû şebeqê zabûn tenûr da da sê tenûr çar tenûr. Îyal pir bû. Min giş nan lê dixist. Nanê sêlê min hevîr dikir çaqa te îbarê ji bo firavîne ji bo tîkê me lê dixist. Yanî rûniştin tune bû. Wek ana ana bi sibê heyvarê rûniştin û telefona wan û destê wan û ji xwe telefone dinerî û ev ma wek me. Ne wek me. Me gelek ava gişt ket cogê me ne me kar bimeşa. Îca ev girê tu dibînê wê pêşiya me. Em diçûn bêriyê cem wê girê. Wek vir û ê gir werê dûrî bû ha qefê dûr bû. Yanî saetek ve meşterê. Em diçûn bêriyê û berewşa sîr ahwa ser serê me bû. Ne. Wala we te'b didît. Me gelek me gelek dît me gelek dît me gelek dît. Te'b gelek dît. Ya niha temenê te çi qas e? He? Temenê te emrê te niha çi qas e? Wala emrê me ez ê belkî dor 65 werêgî. Belê. Ya dê di meselen destpêka te hat vî gundî. Çend salî bû? Xwedê 27 bû sê 28 bû werê bû. Belê. Xuyayî te ciwantiya xwe giş kir. Erê erê. Evî dema hanê di keça piçekî temenê biçûk jî didan. Meselen 14 salî, 17 yanî kêmî 18 didan. Erê erê werê bû a. Belê. Û te bi Xwedê werê yanî 28 bû 29 bû werê te baş kir te qenc kir. Di wextê wê de bû. Erê wela ez hatim vî gundî. Belê. Yadê niha dema te hat vî gundî te heyata xwe da guhertin te bikê nekê mesûliya kir di nav distê te de. Heyata te çawa hat guhertin? Ez hatim vî gundî ne kehreba hebû ne çik tarî bû. Belê. Min ji wan digot digot wela bîna min çikê îvarî dibê çirê min got kehrebê we tune bû. Ême ro û şev û ro wek hebû. Kehreba mistemir hebû. Ê êwe ne kehreba Xwedê min sê zarok anî kehreba nehat cem me. Belê. Ha. Min got veya bi xêra me bû ew karebe ji wan hat. Wecihê te li ser wan xêr bû. Erê. Îca bi Xwedê îca karebe wê şexê hat û karebe ji îsa çend sal xwe dikir îca taqa yû motor û em bê karebe em namînin. Erê welleh. Yedê te neqiş û ev jî ser destê xwe çêdikir. Erê welleh neqiş. Te çi neqişand, te çawa çêdikir? Xwedê ev perde ser şibaka min neqişand. Ev kîs ji bo Quranê min neqişand. Ji bo ev qewrika tey ta û derzî wan li xêrê ve min neqişand. Bi berîfê sax min tentene çêdikir. Bi yanî barabûn tune zistanî wer tentene bû neqiş bû. Em rûneniştin. Erê welleh heya saet 12. Tim êvarî ji xwe çêdikir. Erê êvarî bi ro dest me nake. Bi ro dest me nediket. Îca bi şev em rûdinê em ji xwe neqiş dikin. Erê welleh. Wala me neqiş gelek çê kir. Heya ev tevn çê dikirin berê tevn çê dikirin. Cana cem van mit kir wê wir ji xwe re bielm çê kir. Îca diçûm cem rûdin çûm min çê dikir alê dikir. Erê wala. Niha ew tevn we ji bo çi çê dikir? Ji bo merşeya rîs ê herî me çê dikir. Îca pênc birê min bû her bira ku yek me ji war çê dikir. A me ji war çê dikir. Erê ev yanî birayê min her yek û yek me ji war çê dikir. Min got bera wek hev bin. Erê wele, erê wele. Yedî niha kulîna te li vîna jî tune yî? Kulîn? Hewa kulîna min wek ecêbekî ye. Hîn giş cê xwe de ye. He, giş xera kir û ê firotin ê çê ku gotin çi birim ku nayê min kulîna xwe nafiroşim. Ma mal bi bi li vîna yî. Belê rast e. Ma kulîn kulîna xwe yî. Erê na ma ma ana sofa hindir re bi kulîna yî. Ev kulîna hez payîzê em dadiçînin û û zistanê çaxa û havînî jî tarî havînî jî em paqij û giş dişon û giş çê dikin. Niha îcar kulîna te te bi destê xwe çêkiriye? Erê min giş herî bi destê xwe min dişist min çê dikir zintiya min ji min re li vê li hêfa derivan û belîfa min girê da doşek min girê da bes li hêfa min nizanîbû zintiya min ji vir çê dikir erê welleh. Na tu gelkî jê hez dikin ne wilo? Erê na Quran erê bi Xwedê. Belê. Kevî çav bikin. Yadê niha xwarinê we yê berê çawa bûn? We çi xwarin herî zêde Ma xwarina berê ma ev meyirê bû, sorbe bû, bitatê kelandî bû, birxul bû, belû bû, ev sindik bû, a ev bû. Belê. Ne wek ana. Ana ev xwarin giş naxwin. Belê. Giş naxwin. Her roj lazim goşt bû, lazim pel bû, tawa bû, kutelik bû, şemûrek bû. Wala berê ayamê berê çaxa tî min ca min her du roj sê roj mer qiyamet te kutelik şemûreka me çê dikir. Wallah tew roja baranê werim di hundir de bû me çê dikir û ber îyal da tenê. Erê wallah. Niha jî li cem me adetek heye ya dê hema biçekî ewr çê dibit berikî dayikê me giş xwe A ca min jî rehma Xwedê lê bû biliye Xwedê giş werê bû. Hema du ewr çê dibû digot yela îro malê ku tilkayî. Îca me pîva salî me hûr dikir û me çê dikir. Dibû roja din jî îca bi roşa xwe şorbê didan. A îca sibê zû şorbe çê dikir. Sibê zû şorbe çê dikirin. Yadê niha çawa wis wê sibeha hanê hûn şorbê we dixwar wê demê? Ê me zarok bûm zarok bûm wê jibarî me dixwar wê. Ev tişt ne wek anha wala berê ev dim sibtene ketanî. Xwedê. Wî anha deh şikil ser tebekê datînin jî û pê qey nebijî. Erê wela bas û penêr û murebba û hela û tişta û ser vê tebekê datînin jî û zeytûn. Na razî nabin na ha werê ne. Ya dê em kêfxweş bûn me te nas kir. Saeta te xweş be. A te xweş ter bê ya ehle û sehla û sax bê û ji qewla hûn jî weke şikê min ên û Xwedê. Saeta te xweş be. A te jî xweştir bê sax bê. Dayikên hêja û delal kesên di van kêliyan de li me temaşe dike bi hêviya ku demeke xweş qedand niha jî ji bo nawe dibêjim bi xatirê we.